Eniya dît van roja Mixabin ez ê navê yî bêjim. Yani ez min hez nedikire navê yî bêjim. Ne resmê wî layfet xwe da vekem bes naçar bûn, naçar bûn ji ber ku bû hedesek, bû rojev em tivêt behs kên. Ebû çîçû yan ebû çinne yan ebû pêlav. Hewa hemiya dît hate Kurdistanê û pêşwazî lê hate kirinê û pasewan bû danan û dewl û zirna bi nevera hîkê û heta dîba hîkê. Teb'en Ev mirove ez hez nakim ser rewştê wî bixwim çimkû hîn hemî çêtir ji min zanin ka çi rewşt heye. Yanî keseke behsê xîşkê xwe biket û behsê jina xwe biket û xwe xeber yanî yê lewitiye yanî çend mirov nêzîk bît bêhna pîsatê pitir jê didin. Ez êkî ji wan kesa me ku ewî nêzîkî 10-12 vîdyoyê li ser min vekîn, gelek layfê li ser min vekîn. Bê hesab. Yanî wextekî hema ser hesaba min dijiya. Da filan berpirsiyar filan tîlekê binemalê para detê û ew da layfa ser min veket û îhtîmala nûke jî veket. Bo min bes qet ne muhîm e min çi cara îcaba wî nedaye. Û ez çi cara îcaba wî nadem eger ew rojê sed layfa ser min veket, sed vîdeoyê ser min bela veket ew ebû çi ne, ew çî çû. Taban bi henî pîvera însaneke yê çune ye, bi dehan skala li ser tomarkirîn Ewropa xwe dîn dikir ku ala esas ya dîna wî neye dirust e. Muhîm ya hatiye Kurdistanê û hatina wî ji bo Kurdistanê ya plan bûye ya darêştê bûye ya ya Eku dibêjin ji hewayê nehatiye hema hate Kurdistanê. Rêniştinê çêbîn gel mistewayê bilind yê partî, gel serokê partî li Nemsa rêniştina kirî berî çendekê li wê rê bû. Ebû Çîçwê hatiye Nemsa wê li gel wî rêniştiye xwarê û Têrê bi xwe pê kiriye kenî û yê bi reqisî bêhnekê û bi sohbetê dikirîn û heta dî bayîkê û yê hatiye ve. Muhîm emrê emrê merce'iyê hatiye ve. Bi emrê merce'iyê hatiye ve û beşerê Xwedê jî newerît xwe nêzîkî wî biket. Êk kes neşêt xwe nêzîkî Ebû Çîçû biket. Hizar skala ser tobar kiribin beşer neşêt xwe nêzîkî wî biket. Teben Ji bilî ku wî çi çalakvan nehêlan dehan vîdyo ser vekirîn û xeber gotîne û bê rêzî bera bera wa kirî û ser dayîke xwe, xîşka xwe, jina xwe, ser her kesekî yê vekirîn. Bê dîmayîkê çû ser partiya jî. Çû ser partiya, çû ser hakima, çû li ser mesûla, Hemîd Elî, filanî, fîstanî yanî çi di partiya jî nehêlan. Ji ber ku kabirayeke Ez manê wî, devê wî, xeberê wî beramber pare kî bi te tê dê bo xebera bijîtin. Taban ev diyar da Ebû Çîçûy partiya îna wicûdê, kesê ne îna wicûdê. Yani eger Ebû Çîçûy pare newergirtban beramber wa xebera wa vîdya ev diyar de çênedibû. Bes partî ji destpêkê da texziya va şûla kir ji ber ku wê neyarê dixwe ew her tiştekî beramber neyarê dixwe yên siyasî bi kar tînît. Vêca Ebû Çîçî bît, Xeyrî bîtin, Ebû Reyan Êzidî bîtin, hemî bin. Yanî va na muhîm e. Muhîm xebera vê ji dest vê xebera jî û ew terzê ew pê tax bîtin. Yanî mixabin mixabin yanî ji kirêtiyê kirêtir e. Elmuhîm Ebû Çîçû yê hatiye Kurdistanê û bi dehan skala li ser hewa hemiya vîdeoyê tu dîtin çi dibêjite hakima, çi dibêjite mehkemê, çi dibêjite mudîrê asayîşê, çi dibêjite berpirsê partî, çi dibêjite partiya hemiya û bi dehan skala li ser û êk beşer nûke newêrê gel bavî çiku merce'yê gotî Ebû Çîçû Nwênerê me ya li menteqê Ebû Çîçû yanî Mesûd Barzanî nabît kesek nêzîk bît. Me bi xwe va giha gulê bû. Kes hebû têlefona berpirsayê kirî li Dihokê. Yê gotî ev e çi ye? Yê gotî emrê bo me ji serî hatî, kes xwe nêzîk neket û belkî jî biparêzin. Yê gotiyê biparêzin. Kes xwe nêzîk neket, kes çi nebêjitê yê azad e. Yê hatiye ve jî xwe li Dihokê, xwe li Zaxo berdewamê xebera dibêt, berdewamê axiftina dibêjîtin û heta dîmayîkê. Ji ber ku Stratejiyeta partî ev e. Bes ez dê bi eksa hewa hemiya nuqtekê bêjim. Gelek kes pê aciz bûn ku Ebû Çîçû hate Kurdistanê û partiya ev tiştê bû kirî. Ez dibêjim destet partî dixweş. Ku ebû çi çîna Kurdistanê û qedrê wî girtî û yê para bidenê û yê tişta bidenê muezzez mukerrem. Belku ji ber ku kes wekî Mesûd Barzanî kurê wî miletê me nanyasît. Nefsiyeta wan, teb'ê wan, xîna wan zanin ka çi ye. Yanî Mesûd Barzanî yê dibêjte ewil êk mehkemê dixwe, dadwerê dixwe, endamê dixwe yê partî, serkirdê dixwe yê partî, midîrê asayîşa û yê polîsa û xelkê Behdînan giştî yê dibêjtê. Ebû Çîç û çend bêrêzî di beramber hewa kirîne, lê em pêlava Ebû Çîç û nadêne bi hewa hemiya. Aye we dibêjîtê. Yanî eva Mesûdî kirî û Ebû Çîç û îna Kurdistanê ev nameye bo her kesekî. Bo dost û dijminê wan. Yê dibêjîtê Ebû Çîç û pêlava wî bi serê hewa hemiya tîrît. Hîn neşên xwe nêzîkî Ebû Çîçû bikin. Ebû Çîçû xeberê digotîne hewa, behsê namîsa hewaya kirî, behsê şerefa hewayê kirî, behsê partiyayê kirî, bes ew bi serê hewa tîrît. Eve ye peyama partî yan peyama Mesûd Barzanî kurê wî bo endamê partî û xelkê devera Behdîna bi giştî. Eve ye peyama wan. Yê hatî muezzez mukerrem. Kes te ji xwe nêzîk ket, kes te ji tiştekî jî bêjtê. Vêre yani ez vê înana wî partî ku kirî dîtina min geleka baş e ji ber ku rûyê rasteqîneyê Mesûd Barzanî kurê wî diyar bû. Ka ew çi çav Berê xwe dane te, çi çav berê xwe dane kadirê xwe, bi kîş çavî seh kene dadgeyê û dadwera. Gelî dadwera. Ew sînda hewa bi Quranê sîndxwarî, heke hewa bi pêrava Ebû Çîço sîndxwarba biha gelek şereftir bû, bi namîstir bû. Çiko hîn hemî newêrin kaxezkekê binivîsin û bêjin evî mirovî bigirin. Çê telefonê bû dikin seriyê gotî kes nêzîk nebît, seriyê gotî çi nebêjtê. Kewate pêlava Ebû Çîçoy bi wan berpirs û dadwera tînît evêt Ebû Çîço xeber gotînê û nûke neverin beraber Ebû Çîço tiştekî bikin. Eve Partî Mesûd Barzanî xelkê xwe û ew hikûmeta wî çêkirî baş e diyasî çi ne, baş e zanîn çi ne. Bes li vêre ez ê tiştekê dî bêjim bo Yekgirtûya Îslamî, bo hizbên Îslamî, bo miletê me bi gişt ew ê dîndar û misilman. Gelek cara Ê kesek yan mirovek yan êkî elmanî yan hunermendek yan tiştek dê gotineka biçîk ya kêm ket ku tê de heku dibêjin bi diyanetê ve girêdaya û birîndarkirina hesta mirovê bisilman ya hey dê bînî ev yekgirtûye û ev hizbên îslamî û ev bisilmanê tundra û ev selefiye dê dinyaya xwe bibînin. Dê xwe helavejin û dê layfa ser vekin û dê postan ser nivîsin û dê sosyal medyaya xirê kene û dê hîn mirovî saqit ken, pîç ken, kene çi ne. Dê bînîn kabrayekî Ewropî li erdekî tiştekî gotiye diyaneta hemiya îslam jî di nav de. Ev bisilmanê îslama siyasî li Kurdistanê ev sexteçî û minafiq e. Dê dîn û har bin. Padê werin, padê werin bi dehan vîdeoyê Ebû Çîç û van rojayê belave bîn, bes yê bêrêziyê beramber Îslamê diket, beramber Xwedê diket. Ew Xwedê hemiya ye, ne bes yê Îslamê ye, yê Mesîhiya ye, yê her diyaneteka hey ew Xwedê ye hemiya ye, beramber Xwedê diket, yê beramber her tiştekî diket. Lê me nedît çar Îslamî yan çar misilmanê adî biçin Skalayekê bikin û bêjne werin ev ê hatî de nene girtin. Me nedît yekgirtûya îslamî tiştekî biket. Me nedît ev ê çi tişt koçer e, ev ê ev ê 50,000 deng birîn. Biçî tiştekî beramberî kir. Me nedît parlamentarekî yekgirtûyê bi Dihukê navê te çi ne bextê xwe de wellahî ev ev Emer Koçer û Nizam çi tişt koçer û cemî çi tişt koçer e were Emer koçer e yê dî xwedê navê nate bîra min ew gelek deng birîn. Yanî xwedê werin herin bes hîn. Wekî Ebû Çîçûy çawa xeber gotine Îslamê Xwedê da para we girît, ev hizbên Îslamî jî Îslamê bi kar tînin da para we girin, da pê zengîn bibin, da bibine endam perleman. Hîç ferqa reftara Ebû Çîçû beramber Diyanetê û Îslamê û Xwedê û Pêxembera li gel reftara van hizbên Îslamî li gel dînî nîne. Ev hizbên Îslamî diyanetî bi kar tînin û menfeetê xwe yê hizbî û yê şexsî rastgonînin gel Îslamê, rastgonînin gel diyanetê, rastgonînin gel Xwedê, rastgonînin gel Quranê. Eger hîn rastgû ne, xwedê werin nê sosyal medya xirya bîye vîdyoyên Ebû Çîçek û kufriya diket. Heku behsê pêxemberê diket, behsê Quranê diket, behsê her tiştekê pîrozê yê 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 misilmana diket. Pa ka hîn yekgirtû? Bes hîn naaxivin. Me qerê tewasut hîn neaxivtin. Vêca çend Ebû Çîçû elaqe bi dînî û îslamê ve nîne. Hit yekgirtûya îslamî jî eleqe bi dînî û îslamê ve nîne. Heke wa eleqet heba, te nûke rawestin. Nebêjin xeber bêje, nebêjin niza em neşê xwe nêzîkî bikin. Riba bû. Panê evê dijî evê tavin hemû yekî Ebû Çîçû ne. Nebêjin navê wî ne îne ne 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 me şule beyne hema çi dibêjî bila bêjî. Ne hînê jê tirsin. Hîn ji partiya tirsin. Hîn ji Mesûd Barzanî tirsin. Hîn zanin mêvanê Mesûd Barzanî ye. Bi xwedê anûke li dihûkê nîva dihûkê Quran ve jî bi dirrî te bûtî çû. Beşer newêrî bavît. Beşer newêrî bavît. Yê li Zaxoyê xebera dite hakima. Ka hakim? Ka mehkeme? Nê me gelek cara gotî hîn hakim nînin, hînê teyînkirî ne ji layê hizbê ve, ji layê liqê partî ve, hîn ne tiştek in. Me gelek cara ev sehbeta kirî. Hîn û yasa jêkgîr in, hîn hakimê hizban e. Vî bigire, vî berde, vî 20 sal hukum ke, vî efû ke. Heke hîn hakim ban hewa Şêrwan Şêrwanî ne hikûm dikirin. Heke hîn hakim ban hewa çalakvanên Behdînan ne hikûm dikirin. Bes hîn ne hakim in. Hîn kirêgirtiyê Mesûd Barzanî ne. Heke ew xeberên Ebû Çîşo gotîne hewa çi neba çi newa da hewa hewa hadûke da vegirtinê. Hewa hîn hewa mehkemê hewa tehqîq gel kiriba. Bes nakin. Neşê. Çimku merceî yê gotî mêvanê min e. Merceî. Mêvanê Mesûd Barzanî ye. Mêvanê Mesûd Barzanî ye û yê hatî dê va roja îşte Barzan diçte ser qebrê Mela Mistefay û mêvanê hindek kesa dê nûke resmê te wa jî biha bela vekin. Mêvanê wan kesa ye a dê çî bi wan sihbeta ke tu ew hemî dê kene kenî hê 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 dê bi xwe bikene kenî. Dê ew çiçû ba behsê filan mesûlî bike dê ew çiçû ba ker ew jî dê kene kenî dîwana xwe dê danin. Kak Rejder Ew rismê cemaî, ew rismê cemaî bîne ser şaşey, tu bi Xwedê bihêle bîne ser şaşey, ew rismê cemaî. Kak Rejder, ewî rismê bîne ser şaşey, tikaye. Ah Ebû Çîço de şît bîte mêvanê van. Ah Ebû Çîço de şît bîte mêvanê van da keniya wa bînît. Da bêne ku me xebera bije Bekî Amedî da bêjî de ew jî da bikene kenî. Da dilê wa rehet bît. Ah mêvanê va ye dişte Barzan. Ebû Çîço mêvanê va ye dişte dîwana va jî. Dê bi wan wa sehbeta ket ew sehbetê ew itlayfa da diket. Ewa dîtin ev resm e. Kak Rejder ew ê pêk ve bîne ser şaşeyê û bihêle bila bila bînerê me bixwînît û bibînît. Dibêje êk êk ez jî wan resma terişna min dane. Ah Ebû Çîço mêvanê va ye. Ebû Çîço mêvanê va ye. Ebû Çîçoy yanî ewa wî beraber çalakvana kîrî û xeberê wî gotîne û ew para Hewa dayîn Ebû Çîçû da gundekî pê ava kirin. Da pêşeş medresa pê ava kirin. Kesekê dûkeyê dûskiye dî wî û Ebû Çîçû pêk ve dûkê vîdeoyek belave kir. Dî wan ev rû bû. Navê wî jî bi xwedê mêtef min nemaye bes yê dûskiye. Ew mesûl muhasibê Ebû Çîçû ye. Taybet xebera bêjî te êkê Ebû Çîçû. Here defî para bi tevê dê Ebû Çîçû xebera bêjî tê. Abxwişên asayîşê şû diket ha. Ev xwe jê li asayîşê şû diket. Îja bera xwe dê dereca keftina keftina vê komelgeha me ya çend e. Xebera dibêne dînê wan, îhana dînê wa dikin, Xwedêya wa dikin, pêxemberê wa dikin, Qur'ana wa dikin. Summun bukmun. Neverin bavin. Ereb bêje û behsê gel me neke camê yê pîs e pîs e pîs e behsê gel me. Ne ne yê pîs e hîn newêrinê hîn newêrinê. Hakima, midîra, asayîşê, polîsî. Bes ev hikûmete ev hikûmeta polîsî bû çalakvan wezîreke. Bila êk bihêt Bêjî di sibehê xwe pêşandaneke nîva sîga dihûkê kem. Bavo bila êk bihêt bêjî de eyî dê bi xwe dehol û zirnayekê înim dê 20 cehêla jî bi xwe înim bila dîf min rawerin. Qebîl nakin. Kombîne dê Elî Tete bêjî dê çênabîtin. Dê Elî Teter bêjî dê çênabîtin. Bes nuke Elî Teter yê mitabaa Ebû Çîfçû diket, kî ve dêt, kî ve çît, kes aciz neke, kes çi nebêjî tê. Ere wela. Cemaet va resma dibînin va resma. Bibînin. A dê wa êk êk ez jî belav kem. Êk êk ez jî dê belav kem. Bere Xwedê. A dê Ebû Çîçû bîta mêvanê van. Mêvanê jinên binemalê. Mêvanê wa ya va roja de çî di hemî kom bin û di ebû çîçû keyfa wa îd û nukta bû bêj di herekata di tişteke da jî abkene kenî. Ebû Reyan el Êzidî jî dê va roja yet. Ew jî mêvanê va ye ha, ew jî mêvanê va ye. Saqit bi saqita dikevin, pîç bi pîça dikevin, bêexlaq bi bêexlaqa dikevin. Bêrewişt bêrewişta dikevin. Hîn eve ne. Mirovê bêrewişt, mirovê çinne, yê pîs, yê çepel. Bes destê tewa xwe şap Ebû Çîş û îna ser difna Hemîd Elî hekû hekû ew vîdyo tu ser Hemîd Elî çekînî. Gote Hemîd Elî te ve tu sih sala 40 sala û me dikey bes em pêlava Ebû Çîçûy Nadeyne bi serê te. Gote hakima ha bo me dehan çalakvanê di hukm kirîn ji qesta û direw, em pêlava ebo çîj û nadeyne bi ser hewa hakima em ya. Ha eve gotê. Gote wan partiya ha kak kak Rejder ewê vîdeoyê lê de ewa bes xebera dibêjte partiya tu bi xwedê. Kak Rejder vîdeoyê key ebo çîj çavê bes ji wê me partiya Kanada. Ve guhdariyê bikeyn. Hindî mesûlekê partî hebit. Ez vê eydê Ez birîm devê we hemî. Hindî bêjit ez partî me û ez mesûl im. Ez devê we vekim, ez qona xwe derîm ser devê we û ez ticî devê we gî bikim ji giyê min. Giyê min Hesen. Giyê min Hesen, giyê giyê min reqem yek e li dinyayê xirê. Ez birîm devê hindî mesûlekê partî. Erê wella. Hey we hema giyê min xwarî. A. Eywa hema giyê min xalî gelî mesûlêt partî. Ma da dinya xirabit. A. Ma da kîrekî bi qonava kevit we vê eydê we we tiştek daba me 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 eyda xwe pê kiriba. Yanî me jî me jî xebata kirî, me jî gewadiya kirî, me jî bênamîtiya kirî, me jî wek we şwe pitira kirî. Ma bes hemî bi we ye. Ha hemî bes bi we ye. Ha yanî em kurê jinbabê ne. Gelî mesûlê partî ew ê xwe mesûlê partî deynit ez birîm devê wî. Baş e ez ebû çîçûyê zer im. Hîn ne hindî me partî ne. Û ne we hindî me xebat kire. A me dinya alema li xwe kirî neyar sera vê hizba partî. Ha Ba hindî mesûlekê partî hebit. Ez vê eydê ez birîm devê we hemî. Hindî bêjit ez partî me û ez mesûl im. Ez devê we vekim, ez qona xwe derîm ser devê we û ez ticî devê we gî bikim ji giyê min. Giyê min Hesen. Giyê min Hesen, giyê giyê min reqem yek e li dinyayê xirê. Ez birîm devê hindî mesûlekê partî. Erê wella. Hey we hema giyê min xwarî. E. Ey we hema giyê min xwarî gelî mesûlêt partî. Ma da dinya xirabit. A? Ma da kîrekî bi qonava kevit we vê eydê we we tiştek daba me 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 eyda xwe pê kiriba. Yanî me jî me jî xebata kirî, me jî gewadiya kirî, me jî bênamîtiya kirî, me jî wek we şwe pitira kirî. Ma bes hemî bi we ye. Ha hemî bes bi we ye. Ha yanî em kurê jinbabê ne. Gelî mesûlêt partî. Ew ê xwe mesûlê partî deynit ez birîm devê wî. Baş e ez ebû çîçûyê zer im. Hîn ne hindî me partî ne. Û ne we hindî me xebat kire. A, me dinya alama li xwe kirî neyar sera vê hizba partî. A, ba. Ewe dît. Ewe gulê bû çi gote partiya. Pêlava Ebû Çîçî bi serê ewa tînît. Ew pêlava li pê Ebû Çîçî qîmeta wî ji wa partiya xwe re pitir e li dev serokê partî. Hewa dît. Hewa dît. Divê carin, divê carin bên zere zere misûgere. İnsan wisa xwe pîş diket. Ez Spas bo Mesûd Barzanî ku ew bû çûyîna Kurdistanê. Spas bo wî. Bi rastî te xizmeteke mezin kir, te riyê xwe ya reş reştir lê kir. Ew em hinde sal e dibêjîn, te bo me îzbat kir ku em dirust în û ya xelet ev e vanûke hîn bînin. Ewa dît. Taban.